Êvar baş bînerên Radyo Aştiyên hêja û delal ev dem û hemû demên we xweş û geş bin bi hêviya ku di gel programa Keskesozê û Radyo Aştî xweştir bibe. Belê hêvîdar im rewşa we û tenduristiyê we hemûyan baş be. Wek hûn dizanin ku mêvanê me di vê xeleka programa Keskesozê ya taybet helbestvan, romannivîs û derhênerê sînemayê Can Bapîr e. Em gelek kêfxweş in ku tu bi xêr hatî Can Bapîr, helbestvan û nivîskarê me. Ez gelek kêfxweş im beşdarbûna te. Êvar baş keko, êvar baş ji bo te û ji bo temaşevanên tên hêja û hemû karmendên programa we Keskesoz û spasiyek taybet ji bo Radya Aştî. Gelek spas, careke din gelek kêfxweş bim ku tu beşdarî yekem car tu beşdarî programa Keskesozê ya Radyo Aştî dibî. Bi hêviya ku demeke xweş û dagirtî em bi hev re xelekeke germ di gel mijarên me yên girîng em bi hev re derbas bikin. Belê Bînerên Radyo Aştî yên hêja û delal ez ê niha mijarên xwe mijarên vê xeleka me ya nû bi lez pêşkêşî we bikim û pişt re em ê dest pê bikin bi xeleka xwe. Jînanîgariya wêjeyî û serpêhatiya helbestvan, romannivîs û derhênerê sînemayê Can Bapîr di nivîsandin û çêkirina fîlman de. Her wisa berhemên Can Bapîr yên çapkirî û yên neçapkirî jî ezmûna wî ya wergerandina ji Farisî û Erebî bo Kurdî, her wisa bikaranîn û rengvedana zimanê helbestvaniyê di roman û sînemayê de gava nivîskarekî Kurd bi du zimanan dinivîse. Ev tê çi wateyê li gor li gorî Can Bapîr? Her wisa rêbaz û ayînên nivîsandinê li gorî Can Bapîr û gelek mijarên din. Hûn giş bi xêr hatin bînerên Radyo Aştiyên hêja û delal. Spasiyek taybet ji bo derhênerê me yê hêja Kek Hecî Kerdoxî. Her wisa spasiyeke. Silavê me jî ji Kak Hacî re. Belê spas dikim. Spasiyek germ û taybet ji bo Doktor Brahîm Brahîm nivîskarê me ku ev anonsa vîdeoya anonsa xelika me amade kiriye. Destê te sax bin Kek Brahîm spas dikim. Belê Can Yani em di destpêkê de em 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 ê vegerin ji ber ku mijar gelek in. Em ê vegerin ku gelo destpêkê de têkiliya te bi zimanê bi bi nivîsandinê re çawa dest pê kir? Di kijan salê de bû û her wisa çi çi tiştên ku ku tu hêşt tu nêzî asoyên wêjeya kurdî bibî? Em ê gelek kêfxweş bin ku em nas bikin. Me. Silav û rêz ji bo te, ji bo temaşevanên hêja hemû kesên hanê ku bi rastî me dişopînin û bînerên te yê delal. Silavek taybet ji bo Doktor Brahîm Brahîm ji ber ku wî jî kedek û cefak di vê programê de da. Bi rastî destpêk çawa dibe? Hinkî yek vedigerê zaroktiya xwe. Min xwe çavê xwe li dinyayê vekir li gundekî bi rastî ne pirtûkên xaknîgarî, ne cografya, ne atlas wî gundî nas dike û ne dîregên kehrebê zû rê û şop bire ser wî gundî. Wekî hemû jiyannîgariya em bêjin zarokên kurdan Me çavê xwe di malekê de vekir, malek bi rastî belengaz û jar, bê bav ez xwedî bûm. Lê dayika min ji min re him bav bû û him dê bû, bi du rolan re bû. Bi rastî hemû jinên kurdan fêdekar in û bi axa xwe de hatine girêdan. Lê belkî ku girêdaneke me bi ziman û bi çîrok û bi helbestê de çêbû, di riya diya me re bû di destpêkê de. Di mala me de ti pirtûk tune bûn. Tenê tûrikekî bi dar dabû, Quranek tê dabû. Nizam yanî her wa digotin Qurana Muqeddes wew jî nedigotin Quran, digot Qurana Muqeddes. Belê. Bi ber bi dîwar de bû bi ber eynikekê de. Nizam çima diya min tim jê re digot eynika bedenê. Carê ku ez li ber disekinîm jî ji vê re min pê ve xuya nedikir lê her navê wê eynika bedenê bû. Ez di malekî vê rengî de xwedî bûm lê di ciwaniyê de ya ne ciwaniya me de di zaroktiya me de ew mekteba hane em bêjin fermî ku em diçûnekî dibistana fermî em diçûnekî kêfa min dihat ku ez tiştan biguhêrim. Ew sirûdên hanê ku didanen me, min ew sirûdana bi rengekî din dinivîsandin. Bi rastî hezkirineke nivîsandinê ji ji çûkanî dilê min de çêbû. Him nivîsandin him resim. Min him karê em bêjin şêwekarî ji demekê kir. Lê min dît ez tê de bi rastî pêş nakevim û ez nikarim tiştekî yanî wa ferqekê û cudahiyekê çêbikim. Min berê xwe da nivîsandinê. Lê nivîsandin bi rengekî amator bû ne yan tiştekî profesyonel te dinivîsînî her gor temenê xwe te dinivîsand. Lê baş tê balê min ez bûm sefê nihan min helbesteke xwe di rojnameyeke fermî de belav kir bi zimanê erebî wê demê jinkî em bêjin xwendin ji bo dayikekê pir girîng bû ji bo ku zarokên wê yanî em bêjin xerab û nebin zibiq û nebin nizam çi em berve xwendinê didan me jî wa xwe didît ew piştî ew helbesta min belav bû min xwe dît ku ez bi rastî helbestvan im. Çi kesek li taxa me hebû Dûkancî ew jinebî ta melê mizgeftê. Me her yekî jê re kopyek çêkiribû min dayikê ku diya min digot here xwendina xwe bike min digot na ez helbestvan im yanî çê nabe ez bixwînim ez gihîştime asteke bilind. Lê piştî si salî ji nivîsandinê ez ta niha jî ew dilêriya li ba min tune yanî ew cesareta li ba min nîne ku ez bêjim ez helbestvan im. Lê tenê ez Piştî piştî wa salên dirêj ez hewl didim helbesteke xweş binivîsînim, ez hewl didim romanekî cuda binivîsînim, ez hewl didim tiştekî cuda bê, berkeftî bê. Teve ku ez tê de em bêjin wek bi erebî dibêjin muxalefê jî bikim yanî ne ne wek yanî a normal bê jî ez ê bikim lê tiştê hene ez bi dilê xwe dixwazim bikim. Di çav min de helbest nivîsandin divê nivîsandin tiştê hene ku kesek ji merov bawer neke tu wê babetê hilbijêrî. Tiştê kes ne li hêvî bê tu wê binivîsînî. Lê bi asanî bi bi rengekî sade bi rengekî bi rastî divê tu bi nivîsandina xwe re bêşî jan bidî cankêşiyê pê re bidî Ta ku bi rastî ew nivîsandina te bige xwendevanan û xwendevan hembêz bikin. Helbete di çûkaniya xwe de me jî di yanî di pêşiya xwe de em bêjin di hewrezkariya xwe de di muraheqê de me jî kesine ji xwe re hilbijartin me ji wan re dixwastin bixwînin wê çaxê em bêjin bîtir bandora Marksîzmê û Lenînîzmê û û partiyên çep û em ji binemaleke belengaz û feqîr in dibê em li pê wê xewnê bin û em wê civakeke hane em bêjin hemû kesek tê de wek hev bê bîtir me ji wan re dixwand yanî bîtir em bêjin wêjeya Sovyetê bû Car carna wêjeya Amerîka Latîniyê bû kesên hane em bêjin xwedî baweriyên çep ta ê em bêjin di nav xelkê me de baş tê balê min bi çûkanî min Hamid Bedirxan dixwand tiştekî wa bû ku niha ji xwe re lê dinêrim ez dinêrim wa tiştekî bi rengekî raporekê hatiye nivîsandine ji dûrî zimanê helbestê ye dinêrim wekî zimanê rojnamê ye. Lê wê demê bi vî rengî bû û ev tiştana gişî ketin nav hevdi bi rastî û em ketin nav nema em kanin em bêjin gavekê paş re jî vegerînin. Nivîsandin bû berpirsiyariyekê bû barekî li ser milê me û hezkirin e. Berî her tiştî hezkirin e li ba min. Ez her tim dibêjim nivîsandin be yan karê sînema be yan Her tiştek bê hezkirin e. Ew ez ne li hêviya her tiştekî me ji bo ku ez binivîsîm. Tenê ez hezkirina xwe dinivîsînim. Belê. Spas dikim. Yanê gelo te behsa gelek tiştan kir yanê di zaroktiya xwe de ku bi çi awayî te dest bi nivîsandinê kir. Pirtûka yekem ku te xandiye tê bîra te, te behsa Hamid Bedirxan kir yanê lê a yekem di zaroktiya xwe de nêzî wêjeyê. Pirtûka yekem rastî tê balê min em li Reqayê bûn ew pirtûka hene ku bi rastî ji balê min jî dernakeve. Memedê Zirav yan Înce Memed a Yaşer Kemal bû. Ta niha jî yanî ew Memedê Qaçaxcî tê balê min, Xecê tê pêş çavê min, çawa ku riviyan evîna wan çi bû, rola darbegan û em bêjin kesên îqta yanî darbeg di gund û di çewrê de çi bûn baş tê balê min. Romana yekê bi rastî me berî wê gelek pirtûk xwendibû. Lê ez bes dikarim bêjim romana yekê ku min xwendî ew bû Hêja Memed bû. Yanî Memedê Zirav yan Mihemedok min ew ya xwend. Tevî pirtûkeke mezin bû jî lê min jê hez kir. Ta niha jî yanî gelek bûyerên wê di serê min û mêjî min de mane. Spas dikim. Yanê em behsa pirtûka dikin, em ê niha behsa pirtûkên te yên çapkirî bikin ku yekem berhema te a yanê helbestî di sala 1998 de derket çû. Berhemeke helbestî bû bi zimanê erebî bû li Şamê hate çapkirin. Û berhema te ya dawî Tayê Xav li li Denîmarkê ew jî bi zimanê erebî hatiye çapkirin. Yanê binêre ku berhema yekem û berhema duyem 2000 20 an de sala par ku hatiye çapkirin. Yanê te te bi wa bi rengekî bi zimanekî wêjeyî gelekî rêk û pêk tu ji min re dibêjî te tu xenezî û xiyanetê bi şîrê diya xwe re dikî ye. Lê bes te nabêjî. Bes te nabêjî ye. Ez mebest mebesta Keke Rifat ez xwazim wê serpêhatî jî bêjim. Rastî jiyana Kurdan hemî serpêhatî ye. Mexabin berî pêdaçûna ducayê yan şetahat fil cehîm zaka janê li ba min hebû bi zimanê Kurdî bû. Lê mexabin piştî çap jî bû Ew jî dikarî bêjî derheqê wê îdam derket. Di demeke gelekî nexweş bû, zerf û merc ne em bêjin siyasî nexweş de bû. Ez naxwazim wê çîrokê bêjim lê yekem pirtûka min bawer bike bi kurdî bû. Lê ez nabêjim pirtûka min e dawî bi kurdî bû. Bi erebî bû. Di navberî navberî kurdî û erebî de yanî ya yekê û ya dawî de bi rastî gelek berhem hene. Em dikarin hinkî ku bê xwestin em ê behsa wan jî bikune. Ne ne tenê ne te ne tenê merov ez dibêm ne tenê merov li sêdarê dikevin carina em bêjin ev ceza ev sezaya ku bi derheqî merovan tê standin aya çendî rast e yan çendî dirist e yan çendî di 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 hatî pesinandin e di halê di alî dadweriyê de ez wê yekê nabêjim lê carina hizrê merovan jî ew jî tên îdamkirin û û xewnê merov jî têne kuştin ew jî ji bo ku rewşa hene siyasî bi rastî ku em jî tê re derbas bûn û hîn jî mexabin gelek di çatereya me de gelek qedexe rawestiyayne di ji ji gelek aliyan. Belê. Spas dikim. Mebesta min ez dixwazim vê xuya bikim ku yanê ev di navber her du berhema yekem û a dawî nêzî 22 sal derbas bîne. Mebesta me ev weke sînor ku em xuya bikin piştre em ê behsa berhemên te bikin. Qet ez nêzî ku çi zimanî ye lê me ji bo rastiyê ku me bi zimanê hatiye çapkirin. Yani weke ez dizanim ku heşt romanên te hatine çapkirin. Ji wan ji wan du du kurdî ne û şeş bi zimanê erebî ne. Û her wisa heft berhemên te helbestî hene û berhemên te di warê wergerandinê de jî hene. Ez ê kêfxweş bim ez eger bi bi giştî tu behsa berhemên xwe bikî çi di warê helbestê û çi di warê romanê de pişt re em ê behsa tiştên din bikin. Kerem. Bi rastî dema ku min nivîsand min min ew qonaxa em bêjin hewrezkarî têper ku çû yanî ew qonaxa em bêjin di dema ku em bêjin ku me xwe dît helbestvan e. Lê dema ku min bi rastî yekem ku min helbesta xwe nivîsand, min ti carî min nedigot ez helbestê dinivîsînim. Ji ber bi rastî ez bi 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 berpirsyariya peyvê min hest dikir. Yanî min digot çênabe tu navekî li xwe bikî û tu tu ne li gor wî navî bê. Nivîsandin berî her tiştî dîsa dibêjim berpirsyarî ye. Divê tu ew nivîsandina tu bikî tu bê gelekî rêza wê bigirî, tu wê deynî ser serê xwe û pê bejna te bilind bibe. Tu ne wê têxî bin lingê xwe û te bejna xwe pê bilind bikî. Te te her tiştê te nivîsand, te jê hez kir, te bi rastî rêza wê girt û ser serê xwe danî, wê bejn û bala te jî bi xwe re bilind bike. Di wê kome helbestê de bi rastî em li Şamê bûn. Doktorekî camê jî hebû, Doktor Mihemed Abeynê ewa pirtûkek çêkir Mewsû'et Şi'r el-Erebî el-Hedîs. Di nav wê de min xwe dît ku cî min jî heye yanî. Bê ku ez nas bikim wî camêrî, min dî çend helbestên min jî jê birine. Di vir de ew çi bû, wa hêzek da min ez tiştekî din bikim. Hêzek da min bi rastî ku kesek tiştê min dixwînin, kesek lê guhdar dikin, hinek kes ne jê hez dikin. Tevî ku tu niha ji min re bêje wê koma helbestê aniha tî çap bikî ji nû ve ez ê bêjim ez wê koma helbestê çap nakim ji ber gelekî tê de pêdaçûn heye û şirovekirin heye. Wekî em bêjin babetê ku ku me li dibîstanê dinivîsandin lê ez ê tevî vî hawî jî ez ê rêzê jê re bigirim heger ku ne ew kome helbesta bûye belkî jî îro ez yan ne li vir bûm yanî ev hevpeyvîna ji min re nekira wek nivîskarekî wekî yekî karê wêjeya kurdî re ya zimanê din jî mijûl dibe belkî ev hevpeyvîna ji min re nekira min tiştekî din ji xwe re bikira belkî Min ji xwe re niha dukanek vekira yan min met'amak vekira ez nizanim wê min min çi bikira. Lê bayê ez kirim vê rê wek min got. Piştî wê min kome helbestekî bi kurdî danî gewriya helbestê za. Ez hîn ji bin bandorê bandora navnîşana pirtûka xwe pêşî ya bi zimanê kurdî Zaka Canê ez rêzgar nebûbûm. Min ew çêkir û piştra gelek hevalên li dor û pişta me nêzîkî me gotin nefesê te yanî gelekî dirêj e di helbestê de. Tu bi rengekî destanî dinivîsînî. Helbesteke min baş te balê min 47 rûpel bûn, yek 52 rûpel bûn bi rastî gelekî dirêj bûn babetên wan. Got çima nikanî vî zimanê xwe te yanî romanê binivîsînî. Bû romana yekê ez gihîştibûm sala di hezar û yekan di hezarî bû romana yekê sala di hezarî romana yekê ew tat bi rastî gelekî zehmet bû. Baş tê bale min ez Şamê bûm li Qabûn li Qebakî rûdiniştim Hinkî rutûba ji wî wî jê wî jêrzemînî de hebû. Ez sibê radibûm min dî em dibêjin helezon. Ew helezona ji wir derketine. Rewşeke ne xweş de bû. Bi rastî di hêlê him ewlekariyê de ne xweş bû ne di alî aborî de xweş bû. Lê tiştê herî xweş li ba min ew bû ez dinivîsînim, ez berhemekê didim. Piştî min romana xwe jî bi dawî kir, gelekî tirsa min hebû ji navê romanê ku ez deynim ser xwe. Ez demekê jî mam, lê belkî di 99an de bê romana min çap bibiya, lê ji ber wê tirsa hene ku ez gelekî ev mesûlî ye, ev pirsek mezin e, çawa can bûye romannivîs e, Min ev pirsa tim ji xwe dikir. Hevalekî min jî hebû ji Tartûsê bû Ehmed Wenûs ji xwe wî pêşgotin danî. Ji min re got ew bi temen mezin bû ez wê demê de temenê min biçûk bû. Got ya ebnî ena aqul lek ruha Taha ala mesuliyetî. Yanî kes nehebûn yanî bûn alîkar di destpêkê de. Bi rastî kes nebûne alîkar û bi vî rengî me ew romana yekê jî me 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 çap kir û işte piştra em derbasî ew bûn yanî romana yekê jî bi rastî babeteke gelekî cuda ye yanî romana yekê gelekî li ser sembolîzmê min ava kiriye. Zimanekî siryalî tê de heye yanî her zimanê helbestê ye ji ber ez ji helbestê derbasî romanê bûm û ta niha jî yanî ew zimanî ez bi kar tînim ji ber ji wî zimanê hez dikim ew zimanê em bêjin wek raporan binivîsînî û êjmarê bike cih hez nakim hinkî zimanê felsefî zimanê wêjeyî Ew wêneyên bedew û xweşik yek karibê bi rengekî sade li hev dibînê, jê jê pendekê avakê, jê tiştekê avakê gelekî xweş bû. Min bi vî rengî min min navê lê kiribû El Ewtad yan bi kurdî navê wê Çarsing e. Çarsing ew çarsingên hane ji çîrokekê de dest pê dike. Ew çîroka Keşkek li gundekî hezkiriyê wê hê, yarê wê hê, ji ber wê yekê jî xwedanê wê nadin wê radibin em bêjin bi destê zorê didin pismamê wê ew napejirîne yanî zava û mêr ji xwe re napejirîne û qebûl nake. Neçar dibin carê lêdanê carê kêndirê avê bi ser de rê dikin lê didin. Digên vê ewê, digên hizrekî bi rastî gelekî hizrekî xerab e. Eger ku şeytan hebin şeytan jî nagên wê hizrê. Ew hizra çî singan dikutin erdê de, kutana me newa cizîrê bira kes şaş me fêm neke. Yanî çar singan bi erdê de dikutin û dest û lingê wê pê ve girê didin. Da ku zave derbas bê ba. Va çar singana di romanê de dibin diyarkirin ku ev çar parçê Kurdistanê ne û çar mêtinger li ser in. Û ji vê çîrokê de ta roman bi dawî dibe li ser çarûnakê çi ye. Yanî her tiştê wê tê de çarûnê. Çar qehreman tê de hene, her qehremanekî navê wan bi çar tîpan e. Ji çar tîpan pêk tê. Çar werzên salê ne. Endezyariya romanê a giştî derva ew e lê naverok jî tiştine din bi xwe re tînin bûyerên xwe bîtirî bûyerên xwe li zîndanê ne bîtirî bûyerên xwe em bêjin li şerê birakujî di di wa demên ku di navberî em bêjin li başûr çêbû wî şerî tawanbar û gunehkar dikin û riswa dikin, pesna evînê didin, qedrê jinê digire di nav xwe de ev romana. İşte çar çar werzên salê, çar tîp, çar dibin çar beşan de hatî nivîsandine. Her beşek yani em bêjin feslek dibin regezekî serekî ji regezên jiyanê agir û ba û av û ax bi vî rengî roman bi dawî dibe. Romanek bi rastî merov dikişîne xana dawî ji trajîdya Kurdan û ji wê êşê. Belê. Belê spas dikim. Yani Can Bapîr ku yani tiştekî balkêş e ku tu bi çar zimana dizanî û her wisa yani lê berî wê em behsa ku gava nivîskarekî Kurd yani bi du zimanan binivisîne ev çi yani yani di ku de di çi de balkêş e di çi de girîngiya wê yekê ku nivîskarek bi du zimanan karibe yani bixwîne û binivisîne û weke têgeh jî bigihêje. Ev tê çi wateyê ku em bêjin di navber du çanda de dîtin li gor dîtina te çawa ye û tu jî yek bi xwe ku tu bi çar zimana dizanî û bi du zimana tu dinivîsînî û bandora wê ku yan em bêjin wêjeya kurdî sûdwergirtina ku wêjeya kurdî ji vê yekê wergire. Belê heme hin. Ev pirsa pir caran tê kirin. Min li gelekê caran min bi rengê ku Resûl Hemzetov bersiva xwe dabû min jî dida. Ez ez di hespan têxim erbana xwe ez ê zû riya xwe bigêm riya xwe dera ez dixwazim û her du hespê min nawestin. Na ez bi niha rastî hizreke din hate serê min. Merovekî pala xwe hebe. Pala xwe hebe. Ji ber bi rastî nivîsandin ew jî şerek e, pale ye, mûsim e. Berê salê dikî rakî. Darê xwe yê zeytûnan hebe yan pala xwe yê genim hebe. Ku çar palîvan hebin, çar kes palê bikin, wê tî zûtir berê sala xwe rakî. Tî zûtir bigî mûsima xwe. Ziman bi rastî va ye yanî wekî kurdekî ez dibêm her kurdek dibê nizam çendî rast û ne rast ez dibêm her kurdek dibê baş zimanê dijminê xwe zanibê. Yanî erebî wek ereban û ji ereban baştir zanibê. Tirkî wek tirkan û ji tirkan baştir zanibê. Û farisî wek farisan û ji farisan baştir zanibê lê ne va ne tê watê ku kurdiya xwe jî nizanibê. Na, divê kurdiya xwe jî ji va hersiyana baştir û xweştir û şîrintir zanibe. Ji ber tu di demê tu zarok î ku tu tê destpêkê kes ji te re nabêje çi ziman e lê bes gotinê diya te tê bale te ji te re dibê were dibê here. Xwe gotinê ê te ne. Xwe ne te bi şîr re vexwarine. Bi te re mezin bûne. Tu bi wan re mezin bûye. Çanda te, kultura te, zanyariyên te, çîrokên te, çîvanokên te, hemû tiştên te ji vî zimanî hatine. Divê tu vî jî baş zanibî, zimanê xwe yê kurdî jî tu baş zanibî. Tiştê ku ez dibêjim ji bo erebî û kurdî ez car carna yanî bi rastî min ji tirkî jî hinek tişt wergerandine. û min hinek ji farsî jî wergerandine û min hinek jî ji erebî wergerandiye pirtûkek jî min ji erebî wergerandiye zarava soraniyê kurmanciya jêr. Belê. Ev bîtir hezkirin e. Yanî çawa hezkirin e? Ev kome helbestên jinên Efxanî bi rastî min berî 15 salan jî dixwand wer ji hizirê min dernediket. Her hevalekî wekî cenabê te dihat ba min bi wê hezkirinê bi eşqê min jê re dixwand û min yekser min dikir kurmancî. Gelekî balkêş in bi rastî. Çima min dikir kurmancî? Ez min pê hest dikir va gotinê diya min in, ê pîrka min in, ê ê ê ê kes û karê min in, ê xelkê min in, ê bajarê min in, ê civaka min in. Bi wê bû û bi rastî helbestên gelekî nazik û tenik in yanî landa yanî helbesta landayî dijêre û hinekî dijêre dibêjin landayî ji landikê hatiye sirana ew e lê hinekî din jî pênasîneke din didinê ke dibên landayî em bêjin Ji ber ku kurte helbest e û nehatî nivîsandine, devkî hatî gotine, wer jê re gotine landayî. Min ew jî bi rastî ji bo hezkirinê ez ez xwe wekî yanî wergêr nabînim yanî ez ez wê şiyanê di xwe de nabînim ji ku ez wergerivan im. Tenê tiştê ez jê hez dikim yanî carna ez neçar im romanê xwe ji erebî bi xwe wergerînim kurdî. Yan carna ez neçar im romanê xwe ji kurdî Wergerîm wergerîm erebî. Tenê li ba min mebest û armanc ji vî karî çi ye? Hezkirine û ez zû pêgim. Ez zû tiştê hane ez dixwazim pêgim. Û carna ez dibêjim ku çendîn kesekî jîr û zana û û çalak bê nikare wî mafî bide romana te ji zimanekî wergerînê romanekê. Ku tenê tu bi xwe romana xwe tu werdigerînî Tu dikanî destwerdanê jî lê bikî. Tu dikanî hinkî gorankarîne biçûk jî tê de bikî. Tu dikanî hizrekî nû jî bidî. Nemûne ku te romanek di hezarî de te nivîsan divê te rabî di 2021 de wergerînî. Ji ber ku ew romana te rast e te naveroka wê te te naguhêrî. Lê te di hûr û gulî wê de te di wirdekariyan de tiştine te diguhêrî xweşiktir dikî, te hevokê hîn li hevhatî tînî. Va tê çêkirin. Lê ez bêjim armanc ji bo nivîsandinê çi ye? Bi rastî ez dizanim yanî. Ne helbestê min û ne yê te û ne ê ê Ehmedî Xanî û ne ê kesekî nikarin berikekî fangê li pêşiya wê rawestin. Yanî nikarin. Em rastî dibêjin. Lê bes belkî dikaribin ev nivîsandinana bêlin ku tiliyayekî pêçiyayekî nê ser tetika şaş. Te nas kir. Dikaribî va va berikên hane tu vegerînî lûlê bi rengekî din, bervaja. Bira ji lûlê dernekeve. Bira va peyvana bibin çi? Bibin cî ku cî şîretê, bibin cî şîretê. Ji bo ku tu carî em em lûla xwe nedin sîngê hev. Ê dijminan besî me ne. Em karibin ê wan ser xwe rakin. Em karibin hişyariyakê biçînin. Yanî bi rastî em bi pêdiviya me bi hişyariyakê heye. Hişyariyakê li ser hemû astan heye. Di wêje de, di ekonomî de, di ramyarî de, di hunerê de hişyarbûnek ji nuh ve me gerek e. Em bigin wê hişyariyê. Ew hişyariya bi rastî ez nikarim wî navî li xwe bikim aya ez ronakbîr im yan rewşenbîr im yan na. Lê ez ji wan re dibêjim ew kesên hanê ku xwe dibînin ronakbîr û rewşenbîr bi rastî em di qonaxeke hestiyar de ne. Qonaxê Kurdan hemî hestiyar û nazik in, hemî bi dax û şewat in. Em karibin hinkî bibin alîkar bi civaka xwe re, bi komela xwe re, em karibin wana ji vê qonaxê derbasa qonaxeke ronak bikin. Tenê ez wê ji wan dixwazim. Ew kesên dibêjin ku em ronakbîr in, dibê bi destê miletê xwe bigirin. Û kesê dinivîsînê, ez dixwazim wê jî bibêjim. Kesê dinivîsînê civaka te ne ne deyndarê tê. Civaka te ne deyndarê tê. Tê bibêjî nivîsandina min minet e û ev civaka bira min hemî berhembêz kê. Yan pêşewaziya min û pêrgîniya min bikin ji ber ez ji wan re dinivîsînim. Na, heger ku va civaka te tune be ev nivîsandina te jî tune. Te ji derd û êş û kulê jana civaka xwe dinivîsînî. Ji ber wê ku serê te pirtûkeke xwe dinivîsîn tu navê xwe lê datînî Rifat Şêxo, tu navê Can Bapîr lê danaynî, Can Bapîr jî navê komela xwe lê danaynî, rast ji vê komelê derketî. Rast xizmekarê vê komelê ye. Xizmekarekî biçûk e ji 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 derd û kulên mezin re. Divê tenê xwe wa bibîne. Heger ku xwe wa nebîne, ew ê kesê hane dibêjin li nizam li ciyakî bilind rûniştine û û xelk jêr wan re û nizam ew ê dibêjin ku zimanê kurdî têre hestê min hate û ew ê dibêjin ku ez di pêş mileta me, milet tiştê min nagêkê, milet milet ji te zanetir e, milet ji te şiyartir e û milet ji te her tiştî bîtir dizane û ji te jî rewşenbîrtir e. Divê yek nirxê miletê xwe bigire, rêza miletê xwe bigire, qedrê wan bigire. Ku te qedrê wan negirt, nivîsandina te jî qedrê xwe û rêza xwe li ba miletê. Belê. Spas dikim. Silav û rêz ji bo we hemiyan bînerên Radyo Aştî. Spas Uruc Sural, kek Uruc dembaş ji bo te jî gelek spas. Jiyan Farûq silav û rêz ji bo te jî. Her wisa Uruc pirsek kiriye em ê pişt re lê vegerin. Helbestvana me heye hêja Guhar Mamo spas dikim îbara te jî bi xêr bê. Her wisa Lemya Nalîn Sûrek ez bawer dikim tu bi xêr hatî em kêfxweş in ku tu me dişopînê. Kek Serhed Amêdî spas dikim ji bo ku tu me dişopînê. Kek Şivan El Huseyn gelek spas silav û rêz ji bo te jî. Xwişka min ya hêja Diya Alan Silav û rêz ji bo te jî spas dikim. Belê nivîskarê me yê hêja Şehîn Welî dibêje ku romana wî jî derketiye bi navê Yar û Mirad. Belê pêroz dikin, spas dikin ser xêrê bê. Bi hêviya ku demên pêş de derfetek çêbê ku tu jî bibê mêvanê me em ê kêfxweş bibin. Her wisa. Ez bawer dikim helbestvanê hêja Nehrî Goranî spas dikim serkeftinê ji te re dixwazim. Spas dikim. Spas ji bo hûn me dişopînin. Belê em vegerin yanê te behsa gelek tiştan kir bi rastî. Lê tiştên balkêş di nav van de hene ku serpêhatiyek te heye ku weke çawa di stranbêj bi hev re duyuta çêdikin stranekê weke klîpekê. Serpêhatiyê te di weke duyutu di warê nivîsandinê de eger di nav du kevana de em dikarin bêjin duyutu yanê bi hevbeşî te ez bawer dikim bêtirî berhemekê te wisa çap kiriye. Hinekî ji kerema xwe bi çend deqa ger tu behsa vê yekê bikî yanê Çawa çawa tiştên taybet yanê ku gava ku meriv digel nivîskarên din bi hev re pirtûkekê bi hev beşî bi hev re çap dike çi hîs dikî hestên nû ku didin meriv çawa ne çi tiştî taybetmendiya xwe di vî warî de heye em ê kêfxweş bin ku tu ronî bidê ser vê yekê. Belê. Bes berî ku ez vegerim ez biçim wê mijarê ez jî hemû heval û dostên hanê ku me dişopînin wana silav dikim û silaveke taybet ji bo Şahîn Welî dema te baş û êvara te baş û pîroz bê romana te em hêvî dikin em jî romana te bixwînin û em hêvî dikin em te nêzik li ba xwe jî bibînin. Ew ezmûnê ku du kes pirtûkekê binivîsînin. Bi rastî çawa dest pê kir ne tiştekî yanî pîlan jê re nebû. Pîlan nebû tenê hevalek ji Mexribê li ser pêwendiya me li ser Facebookê hebû. Di nivîsan min jî bersivê wê dida, Xedîce Belûç silavê min ji wê re ji vir heta wê derê. Ez karim jê re bêjim Tîfawên bi zimanê wê Emazîxî yanî êvara te xweş bê. Xedîce bi rastî tiştek tiştekî nuh li ba min ava kir. Ew çi bû? Hestê min bi rengekî din bû. Ew ji ji jîngeheke cuda bû. Ez ji jîngeheke cuda bûm. Me didiyan em di du li du hespên ne hespên xwe siwar bûn. Em her du li zimanê erebî siwar bûn. Ne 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 wê bi zimanê emazîxî dinivîsand ne min bi zimanê kurdî dinivîsand. Ew jî ew dikanî bêjî rikeberiya hebû. Ew rikeberiya berhemek ez nikarim bêjim ta kesên xwendî wê zanibin ta kîjan radeyê baş e bi serkeftî ye ez wê nizanim. Lê ev ezmûna hebû. Ev ezmûna ji bo min gelekî baş bû. Ne belkî tiştek li ser min zêde kir di alî nivîsandinê de. Belkî tiştek di hêlê hestan de li ser min bar kir. Yan ezmûnekî nuh ji balavne nuh ji bo nivîsandinê ji bo min peyda kirin. Ev bû ezmûnê didiyan bi keçika gumrikê re hevala min e hêja û berkeftî Tara Îbo. Me ev ezmûna çêkir. Min û Xedîce me hev nedîtiye. Lê bes ez û Tara malbatî hene, em hevalê hev din e, em nêzîkî hev din e. Em seredana hev dikin demê ku em hev di dibînin, em darin malên hev de. Bi rastî hevalek hêja ye. Ez her tim jê re serkeftinê dixwazim. Ew wê demê jî bi rastî min gelekî behsa qereçiyan dikir yanî. Min li ser wan dinivîsand. Navê pirtûka me bû Metnul Xecer. Metnul Xecer bi rastî gelek beşê wê hene. Beşek ji bo hindiyên pestsor yanî wek bi erebî dibêjin Hinûdul Humr, hindiyên pestsor. Beşek evîndarî bû. Beşê din em bêjin taybet bû ji bo qereçiyan, bi zimanê qereçiyan, bi felsefa wan, bi hestên wan dihate nivîsandin. Tiştê herî xweş di vê de çi bû? Ev bû. Ji te re wa bêjim. Parça Tara dinivîsand, parçê din yekser min lê vedigerand. Bê rawestan bû û di demeke pir kurt de ew pirtûka çêbû. Yanî demekî bi rastî Di demekî kesekî bawer nedikir ew ew pirtûka çêbe yanî. Ya min tiştek dinivîsand wê li min vedigerand. Yanî bi rengekî hermonî derketî. Di carna ku tu me me ji bo. Wê rêzgirtinê me nav hiştin. Ji ber min nedixwast yanê kes bêje ji ber ezmûnê tare yekê bû. Ezmûnê xwe yekê bû min got ji bo mafê wê winda nabe. Bi rastî min gelekî hez kirin min navê wê hîç navê wê di pêş min de be, navê wê ji ê min meztir be û ê min jî dawî wê be. Bi wê çêbû ew harmoniya bi rastî xweş bû. Ji ber tu got kevî em bêjin çi sîcalekê. Yek ji te re çar hevokan bişînî dibe tu ji hevokan lê vegerînî. Heger ku navê me jê re jê rabin kes nizane kîjan a kê ye. Wê bêjî hema hema şexsekî nivîsand. Belê yanî hestekî xweş e ku ev yanî serpêhatiyê we bi awayekî em bêjin nivîsandineke mîna zindî bû nêzî Rast rast min ew ew nizanbû ku got ha baş e te got bi rastî nivîsandineke zindî bû. Rastixwe bû. Bi hestên xwezayî mîna ku em bêjin yanî hevpeyvîneke zindî ye bi awayekî helbestî yani em bêjin diyalog Wekî behsa ku wekî behsa ku helbestek bi awayekî hevbeş hatê nivîsandin bêtirî helbestvanekî di helbestekê de ew serpêhatiyeke wisa jî gelek helbestvanan yanê ev kar anîn û û helbestên bi rastî cuda ewqas hulmên weke yanê baxekê weke gulistanekê ji ji hemû rengên gula tê de yanê hebûn her bi awayekî lê harmoniyeke di navber hemû helbestvanan ku li hev dicivin di vê helbestê de yan di vê Bele, bele. Dikarî wek zarokekî di dayika xwe hebin. Ji ti ji di pêsîran şîr bimije wê bîtir bi hêztir be yanî bîtir xweştir be wê. Di ezmûn dikevin nav hev de xurttir dibe. Belê, helbet. Belê. Spas dikim bi rastî yanê gelek mijar hene em ê kek Nehrî behsa ku dibêje romana Hêmen êş û Kovanên her kurdekî ye. Spas dikim. Em ê niha hinekî din behsa romana Hêman Hêmen bikin ji ber ku romaneke geleke girîng e. Ihsen Amedî spas dikim dest xweş ji bo te jî. Her wisa Seyran Enverî dembaş spas dikim. Xwişka Diya Alan dibêje deng ne zelal e, nizam çima yani gelo deng çawa ye bînerên hêja em ê kêfxweş bin ku we win me agahdar bikin. Spas dikim eger pirsgirêkek hebe em çareser bikin. Min ji bîreke Ez zanim dengê te ji bo min baş e bes ez nizanim min ji bo te baş e ne baş e. Ji bo temaşevanan û bîneran ew bi awayekî zindî ew yani pîvan dest wan de ye ne dest min û te de ye ji bo zelalbînî deng. Eger Tiştê ew bidirûn û bipîvin em ê li xwe. Belê. Belê me ji bîrê kir ku em lêborîna xwe bixwazin em hinekî dereng rib saet me dest pê kir em lêborîna xwe dixwazin ji ber ku sedemên awarte derketin lê belê spas dikim. Yanî bi rastî em kê behsa berhemên helbestê bikin, helbestî bikin, behsa romanan bikin, behsa beşa dawî beşê dawî em ê behsa fîlmên te bikin, behsa têkiliya te bi sînemayê re û û dîtina te li ser gelek tiştên ku bi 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 yanî bi sînemayê kurdî ve girêdayî be em em ê behsa wê jî bikin, ronî bidin ser. Belê Can Bapîr yanî ez dixwazim hinekî ku wek tu dizanî yanî gelek zehmetî li pêş nivîskarên Kurd bi rastî derdikevin. Çi di warê ziman de be, çi di warê nivîsandin û amadekirina pirtûkan de be û her wisa çi di warê çapkirin û têkiliya nivîskar digel weşanxa yanî weşanxaneyan re yanî yanî qonax bi qonax û giş zeh bi rastî zehmet in û li dawî Gelo xwendevanên Kurd yanê xwendevanên yanê wêjeya Kurdî kêm dibin, zêde dibin? Pirtûka Kurdî gava tê çapkirin, tê xwendin ta çi redayê tê xwendin yan na? Yanê ev giş ba yanê bar in li ser milê nivîskarê Kurd. Li ser vê yekê tu çi dibêjî Can Papîr li gor ezmûna te di nivîsandinê de? Keko bi rastî Ew ew mijareke bi bi şewat e yanî yek di nav wê mijarê keve rastî çend xelek pêwîst in ku ku ez ezmûnê yek pirtûkê bi yek çapxanê re xeleke têrê nake. Filmeke dixwaze. Xeleke têrê nake. Lê em ê tiştine wa hema. Sera bibirin em hinkî wekî ku çiqilên daran çêdibin gûdem dikin sera dibirin em tiştên wanî hema sera bibirin. Rastî her tim ez wan navekî lê bikim belkî hinkî nexweş bê jî ji bo xwediyên weşanxanan. Pêwendiya nivîskar û weşanxane bi rastî çawa wekî pêwendiya hêwî bi hêwî re. Te nas kir çawa ye? Ji ber li ba me gotinek hebû kêl kêl çi ye dibe kêlê mena dijin nabin. Kêl kêl tiştek wa bû ji text çêdikirin rengê wê gulover bû pê genim dipîvan pê tişt dipîvan û piştî ew dibû textek di ser re dibirin digot temam va kêlek zeytûne va kêlek cê kêlek Divê kêlê mena ku ku demê ez li buhanan û li hecetan bigerim, tu ji nabe, çendî tu ser bar bikî jî dibêjê na tu ji nebû. Belê. Ew pêwendiyê di navberî nivîskaran û weşanxanan de bi rastî zehmet e yanî. Ji ber car cara yek bi rengê bazirganî dinêre yek jî bi rengê hestê xwe lê dinêre. Hest û pîvan em bêjin pîvana bazarê kirîn û firotanê hinkî ne wek hev derdikeve. Ev cihê ew e yanî cihê daxê ye, cihê şewatê ye, cihê nizam ez bêjim cihê çi ye yanî cihê yanî mexabin ev çê dibe. Ezmûnê weşanxaneyên me kurdî bi rastî ezmûnekî ew jî wek hemû ezmûnê me ney têr e. Nehatî pijandin e. Yanî wek meywakî hanî ku nepijê. Nas kir. Em dibê hêjîr kerk. Ji ber hêjîr yanî ku dema nepijê hîn kerik e. Ev karê me yê weşanxanê ew jî hîn ne nepijiyaye. Bi rastî çend xort yanî hewl didin yanî em bêjin xelkê me yê Rojava we niha bêjin dîsa reklamê dike ya nizam çi dike Xwedê kesek ji min re tiştekî belaş çap nake. Ji ber wê çend kesê me hene yanî kar dikin, xizmetekê dikin. Lê em hêvî dikin hîn bîtir bibe, em di karê xwe de bîtir profî bin, bîtir em karibin xizmetê bikin. Weşanxane çi ye? Weşanxane hizr û bîrên nivîskarekî çap dike, digîne xwendevanekî. Pirek Ew pira jî bi rastî navgîniya ew navgîniya pêwîstiya me giştiyan pê heye. Pêwîstiya xwendevan jî pê heye û a nivîskar jî heye. Lê em karibin vê pêwendiya ku yanî rast û dirist bi hevtir re lêkin û ava bikin wê baş bibe. Lê her tim bi rastî ezmûnê te bi niha ezmûnê me baş e. Nayê di vê qonaxa dawî de ez bi kek Şêrizade re didim disînim Ta niha tiştek nekirî, ta niha heta niha baş e, gelekî baş karê xwe dike. Ji bo min hemî Weşanxaneya Ava. Erê, ez spasiya wî jî dikim. Çend pirtûkê midiriya wî re çap bûn. Ez pê kêfxweş im. Gihîştin welat, gihîştin Şehba, gihîştin Kobanî, gihîştin Qamîşlî. Yek pirtûkê me niha bixwaze li wê derê têne dîn û pirtûkê me tên digêne vê derê Ewropa jî. Ma ma kî çi dixwazin? Ewropa jî belav dibe. Belê. Em jê bîtir em tiştekî naxwazin. Tenê em dixwazin. Belê. Tenê kare kare ava baş e heta niha. Ji bo min ha belkî nivîskarek din re ne baş bê jî. Yani ne ew Yani di vî warî de serpêhatiya Doktor Beşar Mistefa ew jî weşan xwediyê weşanxana weşanxanaya Sersera ku ew jî Di destpêkê de di gelek salan de ku bi bê pere wisa yanî berhemên gelek helbestvan û nivîskaran çap kir. Lê li dawî ez bawer dikim hinekî bi awayekî sembolî belkî ku niha çap dike. Yanî nemûneyên gelek cuda cuda hene di warê weşanxaneyê de. Lê agahdarî yanî tiştekî gelekî balkêş heye yanî ez nizanim yekemîn car ku ez behsa wê yekê dikim. Yanê helbestvanekî û nivîskarek û nivîskarekî Kurd bi min re têkildar bûye ku ku yanê têkiliyên te fere ne û tu li Ewropayê û der ji kerema xwe eger binêre derfet li pêşiya çapkirina romana min heye tune bi nav nakin. Min got ser sera û serçava ez têkildar bûm digel weşanxaneyekê piştî yeke din. Yani mêl gihîşte min weke bersiv tenê ku got çiqas rûpel e eger ewqas rûpel in wê ewqas wê ewqas pere lê lê biçe. Yani behsa behsa 1700 behsa 1700 euro kir ev berî ev berî du sal du sal û hinekî. Ev ev tişt yani mixabin bêyî ku xwediyê weşanxanê û berhemê bixwîne, bêyî ku bibîne. Tenê ku ewqas rûpel bin wisa lê diçe, wisa lê pere diçe û ev bû û min ez yani ez seyr mam ku û bi vî awayî weşanxane ez seyr mam bi rastî û mixabin min bersiv jî neda yani. Yani ev rewş yani ev di nimûne me anî ziman ku wisa jî hen yani weşanxane wisa jî hene û yên wisa jî hene û weşanxaneyên wek dezgeh li bakur bi rastî li bakur û başûr ku ev yani xwedî pispor in di warê çapkirinê û di warê pêşengehan em bêjin gelek weşanxane hene weke yani Avesta weke JJ weke gelek biborîn eger me behsa wan nekir lê ku bi awayekî cuda çap dikin. Bi her hal em serkeftinê ji giya re dixwazin. Yani ev me xwest ku em ronî bidin ku ewqas nivîskarê Kurd ku bi rastî zehmetî dikişînin li dawî digel weşanxaneyan bi hêviya ku têkiliyeke bihesî û û yanê xweş û aramî bê li ser ew ê ji bo berjewendiya wêjaya Kurdî û ji bo ku pirtûk bi awayekî modern, bi awayekî mîna pirtûkên ku hemû welatan derdikevin ku bigihêje xwendevanê Kurd. Belê bi rastî doktor behsa doktor kir û behsa ser sera kir. Min ti ezmûnê min li gel wan tune bes ez dizanim karekî gelekî baş dikin. Ta radeyekê agahdarî min ji wan hene yanî li gel kek Selah Henan wana me pêwendî me hebûn yanî te nas kir. Niha ez bawerim hinkî rawestiyaye. Lê tenê wekî têbîniyekê hizreke dixwazim yanî ji bo ku karê wan baştir bibe ku wek komîtakê hebe, komîtake lê vegere yanî berî çapkirinê û baştir be. Û hinkî gilî û gazincên kualîtî jî hene bi rastî. Ew pelên pelên spî bi rastî giran in. Yanî bi rakirina xwe bi gramajê xwe bilind in, giran in. Ku ew pelê zer bin bîtir in ji baştir e ji bo xwendinê. Pelê spî û nivîsandina reş yanî bervaja çavê merov vedigerêne û a zer em bêjin di mijê wê wî rengî yanî baştir e. Wek têbînî yanî heger va bibe. Lê bi rastî em ji ji hemû kesekî re em em serkeftinê dixwazin tenê ku tenê ku tenê yek pirtûkê bi zimanê kurdî çap bike kîjan dibe, li kê derê be, li çi cî dibe, li çi welatî dibe, cî serbilindî û şehnazî û kêfxweşî ye. Belê, spas dikim silav kek Ehsen Amêdî, spas dikim kek Ferîd Hemreşo, spas êvara te jî baş be, spas dikim ku me dişopînî. Her wisa kek Nûridîn Huseynî êvara te jî xweş be, gelek spas. Belê, Eger pirsên we hene em ê kêfxweş bibin bînerên Radyo Aştiyê yên hêja û delal. Jan yanê gava yanê nivîskarekî Kurd yan nivîskareke Kurd gava yanê helbest be yan pirtûkek neamade be yan romanek be ne neqediya hîna teze ye hîna ne ne yanê bi dawî bî. Çiqas li gor li gor te wek Can Bapîr li gor te çiqas xwendevanê yan xwendevana yekem girîng e ji bo te ku piştî ku te berhema xwe yanê qediyo. Yanê ew weke neynikek weke ku tu yanê tu di navber di navber weke dîtineke din li beremberî dîtina te. Yanê Ne pîvanek e helbet yanî xwendevanek e ne pîvanek e lê ku dibe ku balê bikişîne gelek tiştên din ku meriv nivîskar bi xwe yanî yanî nehayê wî jê tune ji ber ku yanî hîna di hundirê berhemê de ye hîna hîna germ e di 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 berhemê de ye. Dîtina wî ne ne mîna ku dem têk hebe ku bi awayekî yanî aramî bi awayekî ne ne germî ku bixwîne û nas bike û bipîve berhema xwe. Girîngiya xwend yanî xwendevanê yekem li gor dîtina te çiqas girîng e û xwendevanê te a yekem em nabêjin kî ye, heye yan tune? Bi Xwedê hebû. Hebû. Ku anê sax bû, ku anê sax bû, anê guhdara min e yekem bû. Yanî diya min. Piştî wê kes ne hene hevalên nêzik hene. Ez bi rastî ez ji wan re dixwînim yanî tiştê xwe yan em bi hev re dixwînin. Lê ez her tiştî bi jî bo ya wan nedikir. Min bi ya diya xwe jî nedikir yanî. Lê min jê re dixwand. Diya te biborîn diya te yanî koç kiriye? Erê koç kirî çi ser dilovaniya xwe de. Erê ku wexta me dinivîsand me jê re dixwand gelek xal û tişt kêfa wê jê re nedihatin. Gotine ku wê li ba wê xweş bûn yani xeberan ji me re bibêje ev tiştan çê nabe tu binivîsîn ev tişta çê nabe ev şerm e ev ya Ne li gor me ye va çê nabe dînê me îmana me vî tiştî qebûl nake. Lê baş bû yanî carna bi taybetî tiştê min e kurdî min jê re dixwandin. Çima? Min digot wek nemûna ku ji civakê ka ez binêrim reactionê wê çi ne. Ka em bêjin ta çi astê yanî tê dikê. Ta çi astê ez karim binivîsim, bi taybetî di kurdî de wa bû. Lê dîsa ez dibêjim nivîsandin yanî nivîsandin bi taybet karekî tekekesane ye. Yanî tekekesane yek tenê dike vî karî. Ew biryara dawî ji xwe distîne. Rast e li hevalê xwe guhdar dike. Dîtina hevalan gelekî girîng e. Gelek xal di wî re derbas dibin. Gelek tişt ji bîra wî diçin. Demê ku tu ji hevalekî dixwînî a dibê te çima a te va wa nekir. Tu dibê temam tu hizir dikî rast e tiştekî gelekî baş e. Jê jê dibî ev ya tiştekî ez dibêm Rast e tu tu li hevala xwe li dostê xwe yê nêzik tu vegerî berî tu çap bikî. Belê. Can di vî warî de gava ku te ji diya xwe rehmetî ku te jê re dixwand yanê gelo em gelek di gelek berhemên te de em bêjin te sînora yek bi kêmasî yek ji ji her sê tabûyan te derbas kiriye. Gava em bêjin dîmenên yan hevokên yanê erotîkî yan erotîzmê derbas dibû, helwesta diya te çawa bû di vî warî de û Erê ji te ne min ji te re got bi vî awayî jî behsa derbasî tabûyan. Erê. Em e em e ji bin zîrevaniya wê derkevin. Ew ya çû ser dilovaniya Xwedê cihê wê behişt bê gor gor baweriyên wê. Gor baweriyên wê cihê wê behişt bê. Jixwe ji bin kontrola wê û çavdêriya wê derketin. Lê tevî wê jî min yanî ku sax bû jî min dikir. Min her pirtûkek xwe jî ku çap bikira li Şamê min ez û hevalê xwe em dihatin gund ew xanî hanî axî ê ku ji kelpîçan ê ku ez tê de bûyî min bi rastî min ahengeke biçûçik ji bo wê pirtûka xwe di wî xanî de çêdikir. Nizam yanî carna komela me bi rastî gelek tiştan dipejirîne tevî ku nêne pejirandin û gelek tiştan erê nake tevî dibê bêne erêkirin. Yani tiştên gelek tiştên nehênî hene yani di civaka me de. Wek çi nimûne di vî Yani yani wek çi yani wek çi di civaka me de ta niha ta niha kesin xwînî dibin û tolhildan heye. Tu jî wê heyfê tu wê xwînê rakir. Ta niha di civaka me de hîn kes hene xwişkê xwe bi hev re dikuhêr. Ta niha di civaka me de gelek tiştên xerab hene, tu çima tu tê rê li pêş we tiştan nagirî ya pismamek tê keve riya dotmama xwe. Te nas kir? Ta çend salan berê li welatê me yanî li Kobanê ku demê mal û malbatek bi hevdu re dibine dijmin û xwînî digoye anî wanî herî xandevan ê wanî herî baş em herin wî bikujin. Belkî em bêjin bavê dudiyan û sisiyan jî nagê tê. Wa tiştek gelekî kirêt e û ne şîrîn e dibê em va tiştana qedexe bikin. Em va tiştana qedexe bikin. Dibe em di nav civaka xwe de nakokiyên siyasî qedexe bikin, ne hevrêziyê em qedexe bikin di aliyê ramyarî û siyasî de. Dibê em li tiştên hane welatparêziyê em pesn bikin û ê dûre welatparêziyê em qedexe bikin. Divê em karibin va tiştana ava bikin. Ne tenê helbestek hatiye nivîsandin e tê de tiştekî lebîdo yan erotîk tê de hatiye gotin e. Bi rastî ew ya dide diyarkirin aya em çendî nezanin, em çiqasî em em karin tiştê xwe mijûl bikin bi tiştên hanê bê sûd û bê berjewendî re. Ez her tim dibêjim û ez dîsa jî bibêjim. Vegerî hemû pirtûkên pîroz yan ê ku bi baweriyê wan kesên ku pê bawer dikin pîroz û bi romet in, di wan pirtûkên pîroz ê ku nav lê dikin ezmanî de gelek tiştên erotîk daketin. Gelek tişt. Ku te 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 li vê dinêrê ez belkî niha dema me tune be ez ez nemûnene jê bînim. Bixwazî ez nemûnene bînim. Ku te Eger eger tê ba eger tê balê te em ê kêfxweş bibin. Bele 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 ku te Neşîdil Înşad dixwînî vegere Neşîdil Înşad bixwînin bira bixwînin ka ew çi çi tê de heye. Ev kitabeke olî ye, pîrozî ye, ezmanî ye. Ew ew tiştê hane îro tê ketê de heye bawer bike di pirtûkê Can Bapîr de tune. Vegere ku tu te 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 Quranê dixwînî Sûret Al Imran de û Nîsa de tu va tiştana tu gişkî dibînî dibê Meryem û bintu Ali Imranin ehsenet firceha fenefexna fîha min ruhî. Xwedê bi ezameta xwe ji asîmanan dadikeve nefex dike. Maqûlekî serreşikî wekî min ku çend pendê xwe nivîsandine divê ji wan gişa re edet e ji min re qebhet e. Tu vedigerî tu li civaka me dinêrî stranên me stranên me devkî kelepora me kurdî kîjan straneke kurdî de dewlemend e belê belê memik tê de tune û maçkirin tê de tune hemêzkirin tê de tune di hemiyan de vegere lîstokên kurdan li gundewaran hemî tiştên erotîk tê de hene. Vegere Ehmedê Xanê û Mem û Zîn di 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 zewaca Tacî û Sitî de dibe dibe tîr da ser sedefê tînê amanc û hedefê. Ne her tiştî bi rengekî şêweyekî aşkere dibe. Çima hûn rê didin Cîgerxwîn? Hûn çima rê didin Ehmedî Xanê? Hûn çima rê didin kitabên xwe pîroz? Hûn çima rê nadin Can Bapîr? Ku wana gişkan şaşî kirî ez jî wek wan im. Ez ji wê şaşî dubare dikim. Çê nabe te. Te her tiştekî romaneke tu dinivîsînî romanek wek Hêmin 700 la per e em hatin Denîmarkê di nav arqa sahewê de camerek ji min pirs kir got got romanên te 16 years above in. Baş e ku ez vê hevokê bi îngilîzî dizanim ku çi ye. Te te ji 700 la per Te ew tişta te tê de dît. Te çima felsefe tê de nedît, te çima ziman tê de nedît, te çima bûyer tê de nedît, te çima çima kuştin û talankirina me tê de nedît, te çima çima ew hezkirineke hane cuda yeke awarte ku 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 li cîhanê tune te te ew hezkirina tê de nedît, te tenê tiştê erotîk tê de dînî. Ew ew kêşa wî ye ew ya. Ew kêşa li ba wî heye, li ba me tune ye ew kêşa. Carek em va tiştana jî dibêjin dinivîsin ma roman çi ye? Roman mirêkeke, eynikeke ji civaka me. Divê em wêneya civaka xwe berbaca bikin. Kuna wêne işkestî ye. Eynik işkestî ye, wêne mişeweh derketiye ez ne berpirsyar im. Berê waye. Ê min ez berpirsyar im, ez karim rasteqîne bim bi civaka xwe re. Tiştê di hundirê civaka xwe de ez bibêjim. Çê nabe ez romanê binivîsim, ez vegerim ba kek Rifat ez bêjim ka tu okê didî min, erênî didî min ez kê vê hevokê binivîsînim. Yan ez kê vê vê bûyerê binivîsînim. Nizam yanî hinkî ew ew min jî hestê min jî ew Yani heya heya niha ev di warê yani erotîzmê di warê olî de jî gelek yani belkî di warê civatê de nayê pejirandin bi vî awayî. Lê ku em bêjin hemû wêje û tûreya yanî cîhanî bi tevahî gelek em vegerin weke Can gotiye ku yanî di kultûra me de di dîroka yanî helbestberî 200 sal ku helbestên bîne stran bi awayekî devkî ku gelek yanî erotîzm lê erotîzm bi awayekî hunerî cihê xwe girtiye. Ne bi awayekî mebest bi rastî yanî lihevhatineke lihevhatineke yanî cihê xwe di mijarê de girtiye ku weke dîmenek ji dîmenên jiyana em bêjin du lehengan yan du yaran yan tiştî wisa de ye. Lê di warê din de jî di warê olî de jî can serpêhatiya te di vî warî de jî heye. Di zaroktiya te de yanî em bêjin tu hinekî oldar bû Eger tu bixwazî ku behsa vê yekê bikî tu azad î. Lê weke yanê ku ev dîtina min e ku yanê ti sînor li pêşiya helbestvan û nivîskar û berhemdaran bi taybetî berhemdarên Kurd ti sînor tune ne. Yanê ev ev yanê aso giş vekiriye ku ku behsa çi dixwazin bikin lê bi awayekî bi teknîkeke ku yanê di di berhemên xwe de bi awayekî cihê xwe bigire yanê tiştî qedexe tune ku tenê ku bi rastî ev yanê berhemeke afirîner e yanê di warê ku tiştekî nû li wêjeya kurdî zêde kiriye yan vegeriye tiştekî din. Yani ev e mijar. Di vî di warê olî de, di warê û taboyan, di warê siyasî eger tu bixwazî behsa bikî ku çiqas di berhemên xwe de te ronî daye li ser tiştên siyasî ku kes behsa wan tişta nake. Kerem. Belê. Belê keko tu zanî berî ez ew bim ez wa hest dikim hinkî mijar wa hinkî em bêjin bi kîn hinkî wa bi nefret min li ser deng kir. Şaş nefehm kirin, hestê min wa geriş bûn. Hêrsa min hinkî rabû. Lê ku demê mewrûsê îslamê em dinêrin behsa biheştê dikin û çemên mey û horî û perî û xulman û nisem çi ye. Ma vana vana kî çi ye yani vana wekî reşwetekê ye. Ji bo xelkê. Ez naxwazim ser vê bi rastî dirêj bikim. Ezmûnê min ez jî wekî hemû kurdekî di malekî oldar de ez rabûm lê bi rastî tedî ew hizra marksî û em bêjin ew bîr û boçûnên ku dibûne guftûgo di nav civakê de û em bêjin wek moda bû marksîzm wê çaxê. Rastî hemî kesekî xwe tê dî nemaze jî Kurd yanî civakeke bindest û û mêtinger Kurd zimanê wî qedexe ye, navê wî li wî qedexe ne, hemû tiştê wî li wan qedexe ne. Ez ji wê qonaxa bi rastî ji di romanekê de bixwazî nexwazî hinek tişt di romanê de ji jiyana merov derbasî romanê jî dibe. Ez jî di maleke wiha de çêbûm. Carê tê balê min baş ez min azan jî dixwend. Min azan dixwend cîranekî me jî hebû Sofî Hesen. Mizgeftê li mizgeftê yan li çawa? Na min mizgeftê min azan dixwend. Erê. Cîranek na ez istirana nakim. Ez dengê min stûr e. Azanê dikim belê. Ha. Cîranekî me jî hebû dihat wa berê xwe dida diya min jî wa dikir. Digo digo xwişka min Edlê go va kurê te wê bê bask û çeng bifirê. Nûr ji rûyê wî darê. De ez carna ew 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 galgala tê bîra min ez têm ne çeng min re çêbûn ne bask min re çêbûn ez bîbîtir bi axê de hatime girêdan. Ne wek ne wek wî derket zanî. Ew ezmûna jî hebû lê ew ez ne poşman bûm. Her qonaxek di jiyana xwe de ez ne poşman im. Ez ji bo dahatû, pêşerojê ez poşman im. Tiştê ku ez xwe negihînime ki ji bo wê poşman im. Wek ezmûnekî baş bû tu olê nas bikî. Ta niha jî bi rastî el ser olan bi rengekî giştî kar dikim. Wê demeke nêzik de jî pirtûkeke min derkeve yanî muqarebatin em bêjin li ser gelek olan. Him Zeredeştî, him pîvan in Îslamê, him Cûhiyan, him xaçparêzan û ew olên hane ku baweriya xwe bi wekî Konfuşyosî û em bêjin Cîn, Tao, Hindosî yanî ew baweriya xwe bi xweda ê nakin û li ser wan jî hinkî em bêjin tiştên hanên pêwîst min berhev kirine û ez li ser dişixulim pirtûkekî bi rastî gelekî mezin e. Tanha nêzîkî 600 rûpel min amade kiriye, ser wê jî hinkî kar dikim. Lê tiştê baş çi ye? Em nabêjin em ne ji kesekî re dibêjin were bibe bêol yan ne ji kesekî re dibêjin bibe oldar. Em tenê dibêjin mêjî xwe û hizrê xwe veke. Ew tiştên hane belkî tu pê re mijûl dibî û tu hizir dibî, belkî wehm in, belkî ne rast in. Bi xwe ji xwe re li rastiyê bigere ta tu digî rastî. Di alî siyasî de bi rastî ezmûnê me ezmûnekî Bi peyekê re bû, temenekî biçûk em ketin nav peyekê. Tu niha ji min pirs kî tu bêjî tu poşman î, tu ji nav wan derketî? Ez ê bêjim na. Mesel, mesela ez dibêjim. Tu poşman î tu çûyî nav wan? Ez ê bêjim na. Wek min ji te re gotî di jiyana xwe de ez demên werê ez poşmanî li ser dimînim. Demên çûyî her poşmanî û jovanî jî sûdê xwe tune. Ew jî ezmûnekî bi rastî baş bû. Em fêrî gelekî tiştan bûn. Em fêrî viyaneke xurt bûn. Em fêrî jiyaneke zehmet û dijwar niha çi jiyaneke zehmet were pêşberî min wê li pêş min asan bî. Ji ber tiştê hene ku me dîtî gelekî zehmet û dijwar bûn kesekî nedît. Rojane tu Gelo çend sala tu weke gerîla? Wekî wekî çekdarî ez 5 sala mam, wekî rêxistin jî 4 sala yani tu karî bêjî 9 sal ji temenê min. Belê. Ez nikanim yekser 9 salan jî ji temenê xwe reş bikim. Gelek tiştên xweş tê de hebûn, gelek tiştên bi sûd û bi berjewendî tê de hebûn. Min bîtir ev ezmûna, ezmûnê oldarî, ev ezmûnê xwe yê siyasî em nav lê kin ya ê çekdarî, min di romanên xwe de, di pirtûkên xwe de wekî cî bi cî min jê sûd dîtî. Ji wî ezmûnî min sûd dîtî. Niha ku ez bêjim ti ser birîndarek yek romanivîsekî normal ser birîndarekî binivîsîne wê ne wê hestê bide. Lê bes romannivîs xwe birîndar be, xwe em bêjin ji birînê û ji mirinê rêzgar bûbe, wê zanibe çendî hestê wê wî binivîsîne. We dizanibê çendî yekî birîndar çendî tî dibe, çendî car car ku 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 av li mala xwe vexwarî wê wek şîrîtekî sînemayê di pêş çavê wî re derbas be, çendî ganî û li deran av vexwarî tu birîndarî û kesek jî avê nade te, wê dizanibê va hestana baş binivîsîne. Wekî hest tu bi kar tînî, wekî ezmûn bi kar tînî. Lê min bi xwe tiştekî taybet Tiştekî taybet ji bo wê jiyannîgarî nenivîsandiye. Lê car carna di helbestê min de jî derdikeve, car carna di romanê min de jî derdikeve. Ew pêwendiyana, ew bîranîna di romana ew ê de bîtir cî xwe girtî, di romana Ewtad de beşekî baş cî xwe girtî û romana min e Sêqolî de Şêl û Bêl, Fewda li Fewda, di wê de jî lehenga serekî Yek ji wan kesên ku çûn keçikek e û piyê wê hate birîn, lingê wê hate jêkirin, qehremana serekî ew ye. Di riyê wê qehremanê re car carna ronahî didim ser wê jiyanê. Ew jiyana me li wir derbas kir, pêwendî, hevaltî, şer, kuştin, mirin ev tiştana derdikevin. Belê, spas dikim. Çima me behsa van kir? Ji ber ku Yanê tu nêzî em bêjin derbaskirina yan em bêjin gava her sê tebûyên îrotîzmê zayendî û olî û siyasî jî ku bi rastî yanê ser di ezmûna te de di jiyana te de têkiliya te. Derbaskirina her sê em bêjin di nav di kavana de derbaskirina her sê tabûyan ku hene û ev jî hatiye weke yanê dengvedana wê di berhemên te de cihê xwe ta radeyekê girtiye. Lê em bêjin weke gava ku em bêjin ji ji di dema yanê qonaxa oldariya te de û piştre tu bêtir belkî nêzî zeredeştî û êzîdî bû, belkî zeredeştî bû weke danberhevekê di navber di hundirê yanê meriv di xwe de bi xwe de yanê ku çêdibe û ev jî vedenga wê li helbet wê li ser berhemên te yanê xuya dike yanê di vî warî de. Ji ber vê yekê min xwest ku ez bipirsim ku eger dîtinin te taybet hebin di vî warî de ku belê derfet hebe. Can dem diqede em hewl bidin ku sûd ji ji yanê ji demê werbigirin. Em ê hewl bidin pirs bi yanê bi kurtesî û bi lez bipirsin ji bo em ji beşdarbîna te sûd werbigirin. Û em bigihêjin Em bigihêjin beşê sînemê. Di vî warî de em vê doseyê bigirin. Tu dixwazî tiştekî lê zêde bikî doseyê tabûyan? Na tenê tenê ez dixwazim bêjim heger ku erotîk bi rengekî hunerî bê hûnandin û bê badan û sazkirin û têkeve xizmeta wêjeyê ez vêra me. Bes ku erotîk tenê ji bo erotîk rê bê ez jî ne pêra me. Yani tiştek ji bo xwe nebe yani. Ew xalê te bi rastî sê tiştê hane em bêjin qedexe li ba me. Salûsil muqeddes yani ew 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 em bêjin sê goşê hane bi romen. Ol û ol û laşbazî û siyaset. Evana bi xwe ne ne muqeddes. Bi xwe ne muqedes in. Ji ber civaka me wa lê nihêriye nav lê kiriye muqedes. Ji xwe tiştê herî rast merov dibê çi bike? Dibê li va her sê deriyan de bi tundî û bi şidet û ne bi edeb jî, bê edeb dibê tu lê bidî. Ku tu nikabî va deriyana bişkênî û vekî wê ronayî tu qet nebînî. Dibê tu rêzgar bibî ji va her sê tiştana, ji ola xwe û ji em bêjin ji îrotî û ji siyasetê ku tu rêzgar bibî tenê dibê hişyariya tê niştimanperwerî hebe. Ku va hişyariya niştimanperwerî jî li ba merovekî kurdekî dirist nabe heger ku va her sê deriyan neşikînine ji ber wê ronahî di paş xwe de veşêre ev deriyana. Dibê va deriyana me bêne vekirin ku tu karibî ronahiya wan yanî berve xwe bînî. Belê tenê di warê yanê nivîsandinê dixwazim behsa tişkî bikim ku yanê çiqas nivîsandin di jiyana te de girîng e, çiqas weke weke cihek navendî girtiye di jiyana te de û her wisa yanê hinekî behsa yanê rêbaz û ayînên nivîsandinê li ba te ya eger Yani atmosferên taybet hebin di warê nivîsan kengî tu dinivîsînê bi awayekî rojane ye di vî warî de tu çi dibêjî? Em ê kêfxweş bin ku hinekî ji nêzîk ve te nas bikin. Wekî olperestekî ku em bêjin ji perestgeha xwe dûr keve. Roja ez ji nivîsandinê dûr dikevim ez jî ji ola xwe dûr dikevim. Roja ez ji xwendinê jî dûr dikevim bi rastî ez Pê hest dikim min tiştekî xwe winda kirî. Nema xwendin, xwendin, nemaze xwendin, xwendin rojane dibê merov bike. Di jiyana xwe rojane de herî kêm ez sed, 200 laper dixwînim. Heger ku dem hebe ez hîn bêhtir jî ta 300 laperî jî ez ez dixwînim. Eva bi rengekî rojane xwendina me. Ew atmosfere nizanim çi nav lê dikin atmosfer min re dernakeve. Diranê min jî hinkî çûne ew ew tîpana dernakevin. Em bêjin wa ti tiqosê min e taybet tune ne ji bo nivîsandinê. Ez dikarim bi roj jî binivîsînim, bi şev jî binivîsînim, zarok jî dor min hebin binivîsînim. Tenê ew hizirahane ku ez dibînim, ew tiştê hanî xweşikî ez lê digerim ku min ew dît, di çi şert û mercekî de bê ez dikarim binivîsînim. Yanî li ba min tenê nizam mûmekê vêxî û ji bo nizam cewekî ji xwe re çêkî û ji bo tu binivîsî na ez her wextê dikarim binivîsîm. Lê ez ta niha hîn. Li erdê rûdinim. Laptopê min li erdê ye, ez li erdê rûdinim û dinivîsînim. Lê em bêjin yanî dîsa ez ê vegerim gotina pêş hezkirin e. Eger hezkirin tune bi tu nikanî vî tiştî bikî. Belê. Ez nixwazim zêde dirêj bikim. Belê spas dikim. Helbestvana me ya hêja Guhar Mamo pirseke pirsiyê ye ez ê kêfxweş bim ku tu bersivê bidê. Dibêje vaye li ser ekranê ye eger xuya dikê. Miletê me ji tecrûbeyên dijwariya jiyana xwe hêz standiye. Bawer im birêz Can Bapîr Can Bapîr jî wisa ye. Gelo helbestvanê me ji ji tecrûbeyên jiyana xwe nav miletê çi dixwaze bi bê guhartin? Ez bawer dikim te behsa yani rewşa civata Kobanê kir destpêkê de lê berê kirin kir. Gelek tişt hene ne min ne di civaka Kobanî tenê de yani di Başûrê Kurdistanê de taniha jin tên sinetkirin. Te nas kir? Ev rewşeke ne tenduristî ji bo civakeke berve şehristanî biçe û armanca wê bibe civakeke medenî şehristanî çê nabe te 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 va tiştên hane ku bi rastî dem di sera bûriyayî tu bibûrînî. Gelek tiştên hane nexweş di civaka me de hene û pêşberî wan gelek tiştên xweş jî di civaka me de hene. Em karibin sûd ji tiştên xweş wergirin ta em hîn mezin û xurttir bikin û tiştên hanên xerab jî em bidin alîkî. Ew tiştên hanê wek min ji te re got xwîndarî yan sinetkirina jinan yan ti yekî ew Wa em bêjin xelkê wekî şagirtan û dibîstanê tu bibî tu wana fêrî Quranê bikî tehfîza Quranê û yan tu serê wan biniximî û şertekê bidî serê wan û bêlin bêlin xelk bira azad be xelk azad be her kes diriya xwe ra Xwedê bira nas bike her kes diriya xwe ra welatê xwe nas bike ne ne kesekî cî di cî wê de ku bêje ez Riya welatparêzî çawa ez kê şanî te bidim? Yan ne kesek di wî cî de ji te re bêje ez kê riya ola te bi çi rengî bi te naskirin bidim. Her kesek bi mêjiyê xwe, bi hizirê xwe tişta nas dike. Tiştê herî xweş jî ew e tu terê nikaribî eziyetê bigirî kesê dora xwe. Tiştê xwe azad bike lê bê ku tu ziyan û eziyetê bigirî dora xwe. Kekê Rifat tu çûyî ez tenê deng dikim e? Belê berdewam ke belê ez têm. Erê ez ez ser çi berdewam kim ka pirsekê li wêrê ji min bike. Baş e ji te di vî warî de em em vegerin romanê. Roman çi ye wek ku ew pirsa hatî ji me kirin di di ji civaka xwe û ji dijwariya jiyanê yek ezmûnekî werdigirê. Bi rastî yek ezmûnekî werdigirê. Lê divê zanibê wî ezmûnî jî wî ezmûnî jî gelek spas Guher Mamo gelek spas ser pirsa te. Em karibin wî ezmûnî bi çi rengî karibin jê sûd wergirin. Ku em di romanê de dinivîsîn em sûd wergirin, di helbestê de dinivîsîn em sûd werdigirin. Heger em filma sînema çêdikin divê em zanibin sûd jê wergirin. Madam ku ku roman nemûnake piçûk e ji civaka me, divê em karibin her tiştî xwe bê tirs û bê xem em karibin bibêjin di hundirî romana xwe de. Em nikarin vegerin di hundirî romanê de bêjin tenê va tişta dibe û va jî nabe. Wê aya va xwendevana çi ji min re bibêje wê çi nebêje. Tenê tu tiştê xwe dinivîsînî. Tu ti carî darê xwe ranakî, tu nabêjî bira her kes ji bo min pirtûka min bixwîne. Na. Tu dinivîsînî tenê va ye. Dixwînê dixwîne, naxwînê naxwîne. Ji ber wê ye yanî ku te tu jî digê demekê di qonaxekê de ji ji temenê xwe tu radibî pirtûkan hildibijêrî. Yanî nema dikanî pirtûkê her kesî bixwînî. Nema her pirtûk te têr dike. Têdina pirtûkan hildibijêrî. Kîjan pirtûk bîtir sûd didê te, berjewendî didê te, faydê li te dike tu wê dikî. Belê spas dikim. Can em bi kurtasî behsa yanî helbestek te weke vîdeo te amade kiribû. Helbestek li ser Efrînê bû bi rastî gelek bi bandor bû bandor li min kir. Ku weke bi awayekî kolejî te dengê strana Eyşe Şanê û Cemîl Cemîl Cemîlê Horû ku te kar aniye di di nav helbestê û di nav vîdeoya te de gelek bi bandor bû. Gelo yanî li ser vê yekê bi kurtasî ji kerem bixwe ji ber ku bi rastî dem gelek teng e mijarên din jî hene. Yanî dagirkirina Efrînê tu wek nivîskarekî Kurd ji Kobanê yanî çawa bandora wê li ser te bî? Ji xwe bîr meke tu pa bîrê min li Efrînê veşartîne. Em em him ji wir in him ji vir in. Lê mexabin nerivîna me bi rastî em ji du bajarên hene ku wêran bû. Dem Efrîn yanî cî me bû te nas kir. Em diçûn em dihatin em bi wê xurbetê qet me hest nedikir kes û karê me li wir bûn, hevalê me li wir bûn, xwedî me li wir bûn. Xaknîgariya Efrînê ez baş û baş nas dikim, gund û gund nas dikim, çiya bi çiya nas dikim. Lê piştî ku ew wêrana çêbû bi rastî ta mehekê jî gelek kesan belkî lome ji min dikirin çima can tiştek nenivîsand. Ez di bin wê ewê de bûm, di bin wê fişarê de bûm, di bin wê sedmê de bûm. Tiştek nema bi min re derdiket yanî ez ez çi bibêjim yanî. Piştî wê yanî mehekê bêhtir derbas bû ew helbesta hate çêkirin. Ew helbesta ne min tê de solexan û durişm tê de gotin, min tenê hestên xwe û bîranînên xwe û tiştên ku li wir rû dan bi rengekî nexweş min ewana xwestin bînim ser ziman û ez karibim navê hinek çiya û hinek gund ez bînim baş tê balê min jê tiştine têne balê min yanî min çi got min li ser Cindirêsê çi got min li ser Kora, Gorda, Basûtê, Hemamê ez dizanim min yanî min digot Gorda û Kora dixalin li ser rûyên Cindirêsê Hemam teşiya xeman dirêsê. Min xwest tiştê anê ku deng nakin jî bi deng kirin bidim. Navan jî bi deng kirin bidim. Qaziqlî jî bi deng kirin bidim. Çiyayê Lêlûnê jî bi deng kirin bidim. Dixwest tiştê dizanin deng bikin deng nekin bira deng bikin. Bi wê hestê bû. Bi rastî wekî takê bû. Yanî tak hate ser min. Bandorekî gelekî tu karî bêjî psîkolojiya min xerab kir. Ta min ew helbesta nivîsand jî nizam çendîn car ez pê re giriyam ez ez nizanim. Parçak ji laşê min cuda dibû dihate birîn û diçû. Bi wê hestê bû yanî. Bi rastî gelek tişt merov dibêje nizane nav lê kê û gelek tişt dibê tu bibêjî tu nizanî navê wan çi. Ew bûye. Belê spas dikim. Can ji bo ji bo demê em ê bi kurtasî behsa romana te Hêmen bikin ji ber ku taybetmendiyeke bi rastî balkêş tê de heye û pişt re em ê nêzî deh deqe belkî em ê behsa yanî hin serpêhatiya te di warê fîlman û di warê sînemayê de em ê ronî bidin ser vê yekê. Yani tiştî balkêş di romana te de Can Hêmen ku nêzî em bêjin nêzî em dikarin bêjin 65 heftê karakter ku di romanê de cihê xwe girtine tevî her du her du lehengên te Hêmen û Manu Gelo yanê di navber ku ewqas zehmetî, ewqas xwîn, ewqas kuştin û mirin û û koçberî û û yanê penaberî em bêjin ku yanê em dikarin bêjin ku ev romana evînê ye ku evîna wan li dawî bi ser dikeve. Lê di warê teknîk de jî ku yanê her du lehengên te, karakterên lehengên te ew dizanin ku di hundirê romanê de ne. Û bi hev re dibêjin ku divê divê ku em ji romanê derkevin ji bo em em jiyana xwe bidomînin û bijîn. Yanî ev teknîk û ev mijar ta çi radeyê ku bi rastî hate yanî cihê xwe girt ku kete xizmeta mijara romanê a sereke ku yanî ew evîndara kesayetî, evîndariya kesayetî û evîndariya mezintirîn. Belê li ser romana Hêmen Li gor ev yanê tiştên ku balkêş min behsa wan kirî tu ji ser çi dibêjî em ê kêfxweş bin dîtina te nas bikin. Belê. Hêmin ne hêmin yanî wek nav qehreman, hêmin wek roman. Hêmin bi rastî ne romanekî tenê ji kaxezan hebrê hatî nivîsandin e û ne romanekî ji goşt û xwîn e. Tu dikarî bêjî goşt û xwîn û xîmav û kaxez û gişkî ketine nav. Romanekî bi vî rengî ye. Di warê hunerî de gelek em bêjin têqeniya wê gelek tişt tê de hene. Ya wek te bîr anî ev na dizanin ev romanê dinivîsîn û bi xwe di nav romanê de. Te nas kir? Di dawî de keçik jî beşdarî romanê dibe, ew jî bi xwe dinivîsîne. Divê destê te giran in, temam ez li ser laptopê ez binivîsînim. Tu gelekî di derek dinivîsînî, ew jî dikeve. Gelek tişt tê de diguhêrê jî. Ew jî razî dibe pê. Razî dibe pê. Evî di destpêkê de dibe ev romana me, keçik her tim dibe ev romana me ne şayisteyê bê nivîsandin. Serpêhatiya me ne tiştek e heta em binivîsînin. Ji ber di dawî de wê erenî didê ke dibe na tiştekî gelekî baş hatî nivîsandin e. Ev di alîkê de. Di alî din de flashbackekî ji ji nîvî de darê pêşî ji ji pêşî de tê nîvî bi sê caran yanî flashbacka xwe bi rengekî cuda hatî karanîne. Yanî Flashback di romanên din de ne bi vî rengî de tê bikaranîn. Min ev jî tê de got. Min çîrok min wek gotî min got ne ne ji goşt û xwînê ye û lê ne ji kaxez û ew. Nav hev tê, têkilî hev. Hinek rasteqîne tê de hene û hinek hizirên min hene. Lê min bi rengekî romanê nivîsandiye. Belê. Qalibê romanê de. Can belê romana Hêmen ku nêzî 695 rûpelî pêk tê. Ev romana mezin yanê ku bi rastî zehmet e bê yanê ku yanê nehat yanê yanê em bêjin tu fikirî ku di wê demê de ku bikê di beş romanê. Carê me me wê çaxê pêwendî dikir kekê min Selahedîn Henan digot digot bike du beşan. Min got berê ezmûnekî min bi beşan re heye. Min romana Şêl û Bêl min du beş jê çap kirin. Yekî digot min va beşa xwendiye min va beşa nexwendiye. Ez ez ji ku ji te re beşê din bînim. Min beşê din jî yanî bi sê sê beşan min çap kir. Sê qolê her romanek serbixwe ye. Lê babet û kesayetî tê de qehreman û lehengên tê de jiyana xwe wer berdewam dikin ta digihêne çarenûsa xwe. Min rabû pişt re ew romana min kire yek. Min her sê roman min kirin yek, min min sirê çap kir bin navê Fewda li Fewda de. Ji bo ku mijar ji hev qut nebe. Baş tê bala min ku wexta em biçûk bûn me Dostoyevskî xwend. Dostoyevskî gelek laperê xwe ji vê bîtir e. Ta niha ez zanim Sofîya kî ye û Raskolnîkov kî ye û Romanov kî ye û kê çi kir û çi bûyer çêbû. Demê ku hezkirinek hebe bi rastî kîtabek serkeftî be tu li hejmara rûpelê wê nanêrî û tu ne kesayetî di hundirî wê de yanî tu dijmêrî. Tenê şopa wê tevî. Min nepejirand pêşniyariya biraderê xwe min a Selah min nepejirand. Min got ez naxwazim cuda bikim. Bi rastî ev romana ji hezar û tiştek rûpel bî 700 rûpel e. Min hîn wekî MP3 min fiçar daye ser e û min jê gelek tişt rakirine. Çima mijar li pêş min mezin bû. Bi rastî mijar li pêş min mezin bû. Min ji wirdekariyan de dest pê kir. Ji wirdekarîn biçûk de, tiştên hane rojane de. Û hin hin min çîrok li ser mezin dibû, ava dibû, ava dibû, ava dibû. Ta gihîşt yanî wê radeyê ez dibim yanî romana Hêmen tiştekî bi rastî baş bû. Min çar salan dinivîsand. Çar sal gelek zehmetî min di hundirî vê romanê de dîtin. Ne zehmetiyên ne zehmetiyên ku ez binivîsînim na ne ew bûn. Zehmetiyên derûnî min didîtin. Di hêla hestan de min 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 êş dikêşand. Her bûyerek bi zehmet bû. Min xwest karakterekî wiha ava bikim, karakterekî bi rastî Kurd hacetî wî karakterî ne. Karakterekî em bêjin serhilday li dijberî tiştên kevneperest û xerab karakterekî serberz û şehnaz bi karên ku pê re dibe di kesayetiya Hêmen de bi rastî min ew ya dît û bi zanebûn Hêmen navê mêrana min li li keçikê kir wek Kobanî navê mêrana li bajarekî mê bûye min ewana jî bi hevdu de Belê yani mixabin ji ber ku dem gelekî teng e em ê hewl bidin di beşê sînemayê de bi kurtasî bêjin ji ber ku romana Hêmen gelek dem jê re pêdivî heye û gelek pirs di vî warî de jî heye. Spas ji bo ku te ronî da ser romanê. Em ê niha têkevin beşê sînemayê û yanê ji kerema xwe bi kurtasî em behsa yanê nêzî nêzî heft heşt filmên te hene çi filmên kurd çi yanê zincîr û çi her wisa yanê belgefîlm wisa jî hene. Yanê ji nav wan tu dixwazî tu behsa wan bike belê wê baştir bibe. Destpêkê de Laleş bû filmê Lalaş ew weke belgefîlm bû û filmê Cegerxwîn ku koç nekiriye. Yani bi çi awayî yani hinekî hinekî behsa van filmên belgefîlmê bike û em ê piştre hin filmên din bi kurtasî. Yekem film min çêkir 95an bû. Gor yanî teknîkê wê demê wek niha montaj tune bû, zehmet bû. Hezkirinek ew jî hezkirinek, sînema jî hezkirinek e. Ew jî bi kurdî bû navê wê Em û Ziman. Piştre demakê ez rawestiyam yanî bi rastî li rewşa em tê de bi rastî te nikabû kamîra rakira û zehmetî bû. Her tişt qedexe bû. Bû di destpêka 2011 de min filmek bêdeng çêkir 16 deqe. Filmek bêdeng 16 deqe navê wê Hengav bû. Hengav. Di filmeke romanî kir. Yanî destanî kir. Piştî wê min min Laleş çêkir belgefilm. Piştî wê min Cigerxwîn çêkir belgefilm. Min piştî wê a Celîlî Celîlî Parêzvanê Zergotinê belê. Erê ew çêkir. Vana di warî dîkomenterî de. Di halê kurtefilman de min xewn çêkir, min dem çêkir, min Neferistan Neferistan çêkir erê bi rastî navê wan ji bê di filmên destanî de min di vê dawî de du film çêkirin Henarê Bextewer û Strana Şikestî û di warê em bêjin zincîre de jî mexabin ew programa min ew proja min serî nebû min tenê sê xelek tenê çêkirin ew jî bi rengê tenê reş em bêjin black humor yanî Can Can ji ber ku dem gelekî teng e filmên te çi xelat wergirtin filmên te û tu beşdarî yani em bêjin li li Qamişlê Nadi Sînemayî em bêjin bawernama rêzgirtinê û teqdîrê dan min. Li Amsterdam bi rastî ti xelat wernegirtin tenê ew jî bawername ku lê lê tiştekî gelekî sirinkêş bû ji bo min ku filmê min têkeve nav werqasa film. Li Festîvala Erbîlê a Aştiyê jî bi rastî ji nav gelek film si film hate hilbijartin ji yek filma me bû. Ev yanî Hin hin em kar dikin, em dixwazin ji xwe re karekî bikin. Hezkirina min e sînema jî ezmûnê min dirêj di televîzyonê de wekî bêjer û wekî em bêjin karê mîdya yanî min karê mîdya cûr bi cûr kirî him ragihandin em bêjin him bîstra û em bêjin yanî bi devkî û rojname, radyo, televîzyon, televîzyonê di hemû beşê wê de min kar kiriye. Nûçe, amadekirina programan, derhênana programan. Vî rengî min ji wê bi rastî xwest vî ezmûnî hîn bîtir profî bikim yanî vê vê hezkirina xwe li ba xwe hinkî bîtir ber ve akademiyetê bibim. Min li vir jî peymangehek xwend. Di derhênerî û akterî de yanî him derhêner û him akter baş bû yanî ew jî ezmûnek li ser min bar kir ezmûnê min hîn zengîntir û dewlemend kir kir lê mexabin yanî avakirina sînema bi rastî carna pirtûkê tu dibî ez pirtûkê binivîsînim bi tenê xwe tu Çapxane ne. Tu çi mercî û şertî de bê tu bê binivîsînî. Lê sînema pêşesazî ye, sînaa ye, çêkirin e. Gelek kes te re kar dikin. Romanê te te wek te gotî bi hezar dolarî tê romanekê çap bikî tu bixwazî nexwazî ji dostekî hevalekî wê çi. Lê tu filmekê demê tu çêdikî pere li pere jê re. Yani baş tê balim filma me dawî de bi rastî min du mal kirî girtibû. Du mal kirî girtibûn ji bo ku ekterê min jî hemî em bêjin bê pere hatine. Bes tenê heqeriya wan didim û meslûfê wan didim xwarina wan û vexwarina wan. Û û mehekê zêdetir tu bes wênan digirî. Û zehmetî tu tenê Sê însan bi te re didê distînê. Ku ku min carna yanî em li hev diciviyan min digot hûn çi ne? Ku her yek pirsekê bike çi pirs e? Çi pirs e? Yanî wext gelekî ew e. Ji ber bi rastî karê me jî çawa yanî em xal û xwarizîlixê dişixulin. Yani em bêjin midîrê Bes lê belê ji kerema te ku yanî di warê bi taybetî di sînemayê de Gelek mijarên din de jî yanê çîroka xal û xarzî yanê bi rastî li alîkê ye û yanê afirandina em bêjin fîlmên kurdî, fîlmên sînemayî ew ew tiştekî din e. Yek ji stûnên yek ji stûnên ser yanê serkeftina ku fîlmê sînemayê em bêjin ku piştgiriya aborî ku ku yanê bi rastî bê sînor bê, vekirî bê yanî. Ji ber ku sedemên ku piştgiriya aborî bê sînor gi tune bê film bi ser nakeve yanî. Ev yek ji ji sedemên herî girîng e û ji ê ji yanî êş û azarên hemû derhênerên sînemayê kurdî ye yanî sînemayê kurdî ye kurdî ne ku hemû derhêner ku ev bi rastî yanî zehmetiya wan di vî warî de ye. Yanî sînaryo gelek in Lîstikvan jî bi rastî çil bakur, çil başûr, rojava em bêjin. Derhêner jî gelek in. Rojhilat belê derhêner jî gelek in, lîstikvan jî gelek in. Prodüser tune ne, berhemhînan tune. Belê, belê eynî wisa ji ber ku dezgehên ku berhemhînan tune bi rastî bi rastî tanha em bêjin kompanyake berhemhînana filmên sînema nîne. Rast bi nav hene lê bi berhem nînin. Bi nav hene Tu pêwendî bi wan re çêdikî, tu dibêjî tiştekî min heye, fîlmeke min, sînaryo xwe amade kirî, tişta xwe em pêwendiyeke li gel we datînin. Tu dibêjî dibê em dikarin filan kamîrê ji bo te peyda kin, endezyarê deng ji bo te peyda kin, çi em bêjin kewalîtî ronahî ji bo te peyda kin, î rojê ji bo me 500 dolar yan 700 dolar medî em ê bi te re kar bikin. Ev nebû berhemhînan. Ev bû carna ku te dît dengbêjê me diçûn ew ê goranîbêj diçûn dawetekê digot cîhazê deng hê bi kirî dikirin û dibirin. Ev bû kirêkirin yanî. Ev bû kirêkirin. Bi demê te dibêjî ez produser im dibê ji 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 her tiştê filmê de tu berpirsyar bî. Dibê tu em bê rêveberê berhemhînanê tu deynî, tu bê karê diravî tu deynî, tu girêbestên xwe çêbikî, zanibî çawa filma xwe yanî marketing jê re çêbikî, dibê hemî tiştî dizanibî. Mexabin ê me dîsa ew jî hewldanên kesayetî ne. Ne ne. Her tiştê me çêkirî me me bi tenê xwe û bi alîkariya dost û hevalan kirî. Ne ne bi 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 perê kesî û ne bi piştgiriya kesî. Û bi rastî jî ez du sal in rawestiya me tenê niha hizir dikim filmekî min ê kurt heye ez wî çêkim. Ji ber filmekî min ê 90 deqe dirêj ê ez gelekî li ser mijûl dibim ta niha ez nabînim kesek bibe ew yanî bibe prodûsêr jê re. Belê spas dikim yanê mixabin giringtirîn ku yanê em bêjin bingeha yanê ku filmên sînemayê tê yanê yanê tê afirandin û her wisa tê yanê çêkirin ew e ku yanê yanê em bêjin piştgiriya aborî ku jê re hebe ne wisa bi alavên sade wisa yanî wisa yanî ev pirsgirêka herî mezin ji bo filmê Belê belê sînemayê belê rast e rast e keko yanî sînema wek me gotî pêçesazî pêçesazî yanî avakirin e sînaet e dibê tu zanibî tu çi karî bikî bi rastî derfet gelek hene wek te gotî aktor hene derhêner hene sînarîst hene hemû kesekî. Lê ew kesê hane ku karibin temwîl bikin, berhemhînana wan filman bikin tune. Min ez bawer dikim carê min li hevpeyvîneke din jî got bes ez dixwazim dîsa bibêjim. Di salê 1928 de xwêbûn ava bû. Yek ji rêbaza wan hundirî yanî nîzam daxiliya wan xalekê tê de dibêjin çi dibê em sînema kurdî ava bikin ta di riya sînema re em karibin doza xwe bi cîhanê bidin naskirin. 1928 2021 Ta niha jî me tiştek ger tiştek me ava nekirî tiştê wek em dixwazin yanî gor em miletek in. Ji bo miletekî hemû tiştek pêwîst e. Ji bo miletekî koçkar jî pêwîst e, pizîşk jî pêwîst e, şofêr jî pêwîst e, derhêner jî û nivîskar jî civak e, komel e, komel e pêdiviyên xwe bi her tiştî hene. Belê, mixabin dem de yanê dem gelekî teng e. Me hewl da ku em ronî bidin ser tiştên yanê herî girîng di ezmûna helbestvan û romannivîs û derhênerê sînemayê mêvanê me yê hêja Can Bapîr. Can yanê dema me mixabin qediya û bi kurtasî ji kerema xwe eger berhemên nû di nav destê te de hene eger hene tu hinekî behsa wan bike û gotina xwe ya dawî eger Belê, berhemên nuh bi rastî wek min ji te re got ez mijûl dibim ser vê kurte filma xwe ez çêbikim û her wiha xewn e ji bo min ez wê filma xwe hene dirêj jî çêbikim a destanî ez ser wiha her duyan mijûl im. Romanek di nav destê min de heye yanî êdina hatî dawî ye. Navê wê Ez Land e. Ez Land. Ew jî ew jî behsa du kesan dike yek bi temenê xwe mezin û yek bi temenê xwe biçûk çawa dibin hevalbendê hevde û ji hev hez dikin û jiyana wan li nav em bêjin li nav Ewropa û zehmetî jiyanê û têkilîn jiyanê û her tiştin windakirina welat ji ber wê ez lande her kesek di terefî din de dibînê ku ew welatê xwe ye dibe welatê min ev e. Di dawî de bi rastî gelekî spas Kekê Rifat ez kêfxweş bûm. Ti bi rastî ti li ba me şîrînî û bihayê û giranî. Me diriya we re jî û diriya Radyo Aştî re û Kekê Hacî û silavê min ji Doktor Îbrahîm Brahîm re ji hemû kesekî re heye. Her kesî ku xwest va xeleka derkeve. Em hêvî dikin wan xwîna me ne teal bê li ser tamaşevanan. Me tiştê dilê xwe de wek dilê xwe gotin. Bê ku em Tiştekî ji kesekî bixwazin, bi rastî em tiştekî ji kesekî naxwazin. Lê tiştê ku me dizanibû me ewna gotin. Ez şahî û xweşiyê ji we re dixwazim, ez dixwazim ev demê we û hemî demên we şahî û xweşî û temenekî dirêj ji we re û karekî pîroz ji we re. Belê. Gelek spas. Derhêner hêja eger trailerek ew ê fîlmekî amade ye ji kerema xwe ew Filmê ku derhênerê me Can Papîr. Bromo trailer eger hene her du vîdeoyên ku min ji te re şandine em yekê yekê ji wan em temaşe bikin û em ê pişt re xatirê xwe bixwazin. Belê. Min li wê de ji ber cengê min jiyana xwe winda kir. Lê tirsa min î herî mezin ku em li vir jî rawişta xwe winda bikin. Geleka rawişta xwe ji bîr kirî. Dibe. Cilê te û ev gîtar hew yê hev in. Ku min rewşa te şeva berê dît min got tu meheke din şiyar nabî. Ez û tî jî wekî goştê xav û safara hişk. Lawa ji do êvarî di nehatî malê. Ez bêhna derewê ji te dikim, wekî tajî bêhna kêvrojkê bike. Welatî çimkanene bastan qortin. Belê biborînin ev trailer ê kîjan filmê bî? Ev birastî min ji xwe re temaşe dikir. Tewelêtî jî nizam qels bûye. Nizam ji ba min de min tewelêtî nebaş rê kiribû nizam çi bû. Ev ya ê strana şikestî bû. Strana şikestî birastî straneke şikestî bû. Hat bale min dema me çê dikir ew tiştana gişî hatin bale min ez bîranînê min vegeriya me. Belê spas dikim bi rastî yanê gelek li ser romanê li ser berhemên te yên din me hinekî bi kurtasî em bi lez li ser li ser wan re derbas bîn ji ber ku bi rastî em dem sînorkirî ye. Yani hêja ye ku bi rastî yanê bêtir ronî bidin ser di vî warî de. Gelek spas ku te yanê bi alîkariya beşdarbûna te me me gelek tişt li ser jiyana te, li ser berhemên te, li ser dîtinên te û nêrînên te me nas kirin. Em gelek kêfxweş bîn bi rastî. Bi hêviya ku xelekeke xweş bê li ser li gor dilê te bînerên Radyoya Aştî be. Can Bapîr ez gelek kêfxweş bûm beşdarbîna te. Gelek spas malê ava gelek spas şev baş keko şev baş. Ser çava ser çava bi hêviya em li benda berhemên nû ne û bi hêviya derfetek ku pêşerojê de xelekeke ferehtir. Belê gelek spas. Wisa bînerên Radyo Aştî em hatin dawiya xeleka xwe ya taybet ku mêvanê me helbestvan, romannivîs û derhênerê sînemayê Can Bapîr bû. Bi hêviya ku di xelekên din de mijarên di gel mijarên nû de li gor kêfxweşiya we be. Belê Belê ev bûyîn mijara me. Ez gelek kêfxweş im ku hûn heya niha me dişopînin. Belê heya careke din bimînin di xêr û xwesî di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin. Şev xweş. Dem jî radibin hev weke dîka li mal li kar li ser şûkê. Ser şokê? Na na ser şokê ew tiştekî dî bû. Ê zimandirêj tî ye. Ê xerab tî ye. Hadi. Yan yek e, te dî yek bi ser ket. Li Urfayê ji me re digotin ma hoz li welêt hene? Min got na hê me hoz nînin. Hê me xeyalê xeyal hene em ji xwe re rengîn dikin. Ew çi pitpita te wek pîra ku kevir li qûnê ketibe. Roj baş dosto. Roj baş. Eva diroj em vî xanî pak dikin û pak nabe. Em zan çawa di navê gemarê de dijî. Bes xortekî baş e. Erê xortekî baş e. Mama. Ha kurê. Baba baba dibê siwe. Şerme kurê yarî bavê xwe neke. Û roman dagirtîne bi xewnên û tîpên nexweş. Di katê çi bikim bi van helbesta dosto? Ya ez ê çi bikim bi van renga? Zara. Belê hebhenara min. Mişte nûr û dara bext û dêka min tên bîra min. Ser vê xakê. Ser vê xakê. Li bin vî ezmanê. Li bin vê ezmanê. Bi dilsozî. Bi dilsozî. Ez û te dibin jin û mêr. Ez û te dibin jin û mêr. Cizîre û cizîre way Cizîre û cizîre way Saet û zincîre way Delala min wezîre way Saet û zincîre way Çavreşa min wezîre way Mîr Hesenê Batînî Mîr Hesenê Batînî Evdîk çima tu digirî dergûşa me xelkê digirî Evdîk çima tu digirî dergûşa me xelkê digirî Ferhola wê bi hemedey Di werne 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 Ferhola wê bi hemedey Dev ji yarê bernedey De wernê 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 Dev ji yarê bernedey Rojê sê cara wernê. Hoy biye û biye bi hemedim biye Tekrar sultanım bilewendim biye Hoy biye û biye bi îbanêm biye Tek razî tanî bi lewendêm biye. Mîr Mistefa Beklo Şêx Mistefa Bek Lolo pişmam olo şêrê ser hela. Way wêlî wêlî lo Pismamêm wêlî Way wêlî wêlî lo Lawikêm wêlî Îbo zavaye lo dem herin xênî Îbo zavaye lo dem herin xênî Ey! Xwezî tu dotmam ba, wez tere pişmam ba. Gulal baxê min ba, bilbil û fîxan ba. Xwezî tu dotmam ba, wez tere pişmam ba. Gulal baxê min ba, bilbil û fîxan ba. Çiçek û çiçekê, nazdarê çiçekê. Çiçek û çiçekê, nazdarê çiçekê. Nasibê me nebû, negihan hev çiçekê. Nasibê me. Ew xala li gerdenê Li min xweş ke jiyanê Bilbil û fîxanê Qurbana wê bejnê Ew xala li gerdenê Li min xweş ke jiyanê Bilbil û fîxanê. Çiçek û.